Taxê pişesaziya Duhokê biryar bû li vê heyvê bêhte veguhastin bûceyê wê nû ku hatiye durustkirin li derveyê bajarî. Belê bi gotina xwedankarên vê pişesaziyê ew dê gelek zerermend bin çûnke hem li derveyê bajarî û hem jî dukanên wan gelek bertang in. Bi vî awayî beşa zû ra xwedankarên vê pişesaziyê razî nabin biçine wêrê. Yani vegave em çar dikana hatta bkeyne ek ger teflişatê bêt. Wekî dî bûme şûlê me nasarifet wêrê. Biçîkim ger şûlê me nayet û dîre jî. Vegave em xelkê Duhokê bigehîne wêrê bozalanê geleka dîre. بولكم أمام الفيلا خسنا دموعك الصناعية هذا الرخيدي مقول لنا أبغى كوي بشتري خيدا از بولكم نفسي بروجي قمر كادلي Nûnerê beşa zû ra xwedankarên vê pişesaziyê jî dibêjîtin nêzîkî 200 kirêkarên li vê sînayê dê xwesaretiyeka mezin din çûnke wan mûle ciheye belê bêber bûyne ji wergirtina wan dukanên pişesaziya nû û gelek kesên dî mifadar bûyne û sûz bi wan hatiye dan kêşa wan bi zûtirîn de bêhte çareserkirin. ون أمل هيبيا جواب وان كادي شو جواب دنما أمريكا صدوا نطودون في بيت حتى بقى بهاتينا نبيسين يزرر مندن بيجهم هندك شوان يعني جاهم وكيمات شنا جهشتي وشنا داري حد هندك تلعبك كمزن الصناعة ذاكري بيج أم دخازت كين كو ديف شونا كباش بوان كسبتك نبت أف تلعبات ذاكري. Du salin kar li ser komalgeha pişesaziya xizmetguzariyên trombêlan tê kirin. Endaziyarê wê jî eşkirat ketin ku ewan projeyekê serdemane durust kiriye ku nêzîkî 2000 dukanan e û dê radestî xwedankarên pişesaziya kevin hêne kirin. Heyva şeş demaوی استیلماویه که و 2 سال کار شرط تکران سال 2019 دمایی که 2019 ما دست بگیر بود و بریار بود هیوا شش هم را دست بکن و الحمدلله نو که پروژه تقریبا نزدیک 9 ساله تمام بود و دوی هیوا دا هم در را دستی حکمت کن در اوجی پرابونیت خوب کرده. Biryara edvê heyvê da pişesaziya kevin li rûşhelatê Duhokê bêhte veguhastin bû vî cihê ku ev e Rûşavayê Duhokê ye. Ev proje li ser 5 bazanan hatiye durustkirin. Lê beşê ji fîter û şûfêran dibêjin ev proje gelek dûre ji bajarî. Her dîsan gileyê ji biçîkbûna beşê ji van dukanan dikin. Jar Mihemed Kursat News, Duhok.